Em ê vegerin digel mêvanê xwe weke me destpêkê de jî gotî hem damezrînêr hem jî gerînendeyê giştî yê Weşanxaneyê Nûbiharê birêz Silêman Çewîk digel me ye. Tu bi xêr hatî. Bi xêrê de spas. Vê serê sibê me tu rakirî anî. Ez hinekî geliyê te bi temaşevanan bikim. Kekê Silêman heta ber şefaqê jî dixebite. Newsa tu tu heta nîvê şevê, piştî vê şevê jî kar dikî. Ji ber wê yekê normal di nava rojê de heta saet sisiya ne pêkan e kesek xwe bigîne kekê Silêman yan jî li cihekî bibe mêvan. Lê em neşkenan dir heta vê derê hat bi xêra dîcarekê din gelekî spas. Me behsa komeleyan kir. Her çiqasî beriya hewla derbeyê sazî û dezgehên ku li ser zimên kar dikirin zêde bûn jî lê beşeke zêde ji wan hatin girtin. Li Stenbolê carekê din Bi qasî ku tu dibînî ew komele, sazî û dezge ê ku careke din nû hatine vekirin, hatine wê astê ku xizmeta ên ku hatine girtin wê astê de carekî din bidomînin? Yanî tabî spasiya we dikim. Ez jî temaşevanan teva can û dil silav dikim. Spasiya we dikim em kirine mîvan vê derê. Tabî niha rewşa kurdî li gor salê berê Yanî ji aliyê qalîtê ve em bêjin, ji aliyê mesela nivîsandin û xwendinê ve, ji aliyê ewkê ve di astekî li gor salê berê gelek baştir e. Tabî ziman weke weke te jî diyar kir, niha li gelek ciya sazî hene, komele hene, evana dersa dersên kurdî didin û dersên zaravayê kurdî gelekî wan didin. Ê me jî mesela komeleyê me bi navê Nûbiharê hevalê me ne ava kirine li Batmanê, li Wanê, li Diyarbekirê jî qursê me hene va sê çar car e jî wisa sertîfîkayê wan jî didin. Evana re jî tê tabî ji ber ku em nav hev da têkiliya me hene. Li wa dera jî mesela em qasî ku em dibînin bi taybetî jî li ser onlaynê gelek însan beşdarî va ewka dibin. Ji ber ku onlayn êdî sînorê dewleta radike ji her dewlet ji her ji her cî ji her dewletê dûr jî dikarin saeta xwe eyar bikin li gor vê beşdarî va bernama bibin. Ji ber ku em jî 31 sal em vî karî dikin, karê weşangerî ya bi kurdî dikin. Gelek însanê ku têne diçin cem me jî behsa van mijara dikin tabî. Yanî beşdarî qursa dibin, di qursa de em bêjin kurdî hîn dibin, xwendin û nivîsandina wê ne tenê axaftina wê yanî nivîsandina wê û em bêjin ji aliyê gramerî ve jî hîn dibin di van qursan de. Ê meriv dibîne tabî ew rêje naşkê yanî weke berê dewam dike yan piştî darbeyê jî Yanî wexta em bêjin va saziyana derbekî xwarin, hatine girtin, qedexe bûn ya jî bûn, Kurda ji xwe re alternatîfên nû ava kirin. Yanî wext komeleyên nû saz bûn, ew qedrûyên ku li ser wa kara kar dikirin, dîsa di wa ciya de ew karê xwe dewam kirin. Ê nû gihîştinê. Ê nû gihîştinê. Gelek însan li wê derê sertîfîka distînin dikarin êdî mamostetiyê ew bikin. Yanî tabî eva tişta Li ber çava xuya nake. Yanî dema meriv wesa wexta nav kar de be merivî tiştî nabîne. Nabîne. Yanî mesela wekek zarokê me re ber çavê me re mezin dibe. Me nizane nizane mezin bûye. Yek çar pênc sal şûnda tê dibêjî aw maşallah çiqas mezin bûye. Baş e. Bi sedan dosya tên ber destê we ji bo çapkirinê, ji bo weşandinê, roman bin, lêkolîn bin, tiştên dîrokî bin, her çi bin. Li gorî berê me de tu bidî ber hev. Di wan dosyayên ku têne de asta zimên li çi qonaxê ye? Tevî van derfetên ku em behsa wan dikin, kesên ku mesela dinivîsinin, tekstê ku ji we re tên, romanên ku ji we re tên, asta zimên li çi qonaxê ye? Baş bûye bi çekî? Yanî 100%, 100% baş bûye. Yanî salên nodî de ez wî ji wa wa pêvajoyek jî dizanim. Wê çaxê te dî çi kitêb dihat derdiketin xwendevanan dikirîn. Digotin va kitêbekî kurdî derketiye em ê ji xwe re bikirin. Êdî kurd her kitêbê nakirin. Êdî kurd dibêjin ev kitêba baş e, ev kitêba xerab e. Zimanê wê baş e, em ê ji vaya ew ke. Di vê nuqtê de meriv dikare rehet bibêje asta zimanê kurdî derketiye gelekî tişkî baş. Ev vir de zanîngeha de beşê kurdî wan qedrêk dûr de mamostetî em bêjin perwerde bûne. Lîsans kirine, doktora xwe kirine, gelek însan niha li ser kurdî doktorayê dikin yanî çend bajara. Ewanan nivîsê wan de astekî gelek baş e. Yani wexta tu dixwînî tu mesela dikî dibêjî yanî hem zimanê wa baş e, hem mesela naverok jî baş e, ev kitêba baş e, ev hêcayê çapkirinê ye. Me behsa derfetan kir yanî çi bi online be çi bi fîzîkî be. Tevî ku rewşeke wisa jî heye hîna jî eleqeya kurdan digel zimên em dizanin kêm e yan tamam pêşketina ne zêde bûn hene lê kêm e. Tişta ku nahêle Kurdên ku heta niha ji kurdayetiya xwe jî yan nû hîn bûne yan jî nû têgihîştine ku Kurd in yan jî ê ku Kurd bûn dizanin Kurd in jî lê Kurdî di nava malê de tune. Tişta ku dibe rêgirî ku berê xwe bidin fêrkirina Kurdî li gorî te çi ne? Yanî tabî di vira de du nuqte tiştê ew kene. Yanî yek alîkî meriv gere pêşî ji xwe re bibêje. Yanî em xwe rexne bikin. Yanî em xwe rexne bikin pêşî. Yanî alîkî Kurda da ji Kurda derdikeve ma ji ber ku bi Kurdî ve eleqedar nabin. Sebebek sedemekî Kurd bi xwe ne. Sedema din jî tabî dewlet e, siyaseta ku tê meşandin e. Yanî mesela em bibêjin kişandina aliyê siyasî ye. Dibe ku diger ku va mesela meselekî em bêjin çandî ye, serzimanî ye jî dewlet vê meseleyê dike meseleke siyasî. Yanî yekî em bêjin pêşî Kurd Di vê mijarê de têra xwe em bêjin helwestek nîşan nadin. Yan em bêjin mesela siyaseta dewlet, siyaseta Kurda, em bêjin saziyê perwerdeyê, em bêjin mesela nivîskar û rewşenbîrê Kurda ku di vê mijarê de helwestekî baş têra xwe nîşan nadin ê dinin hene yanî me neheqê wan nexwe. Yanî tiştekî bi giştî, tiştekî kolektîf vê meseleyê temamen ji siyasetê dûr û bi tenê va karekî çandî we meriv hesab bike. Vê mijarê bîne mijarekê zimanekî Dawaya doza xelkekî ku zimanê xwe dixwaze fêr bibe, bixwîne pêş de bibe. Vê mijarê me jî bide pêşiya xelkê. Eva mijara Kurda siyaseta wan jî, rewşenbîrê wan jî em bêjin va di vê nuqtê de û sendîkayên em bêjin yê perwerdeyî yan ê mamosteyan ê mesela Eğitim Sene, Eğitim Bir Sene evana yanî meriv dikare têra xwe bêje helwestekê nîşan dane. Xeta kî ev ji vira ji Kurda derdikeve. Ê dudiya jî ji aliyê dewletê ve jî van mesela ok yan dewlet jî daxwaze zimanê Kurdî Bigihê astekî baş, geş bibe, pêş pêşkeve, nav xelkê de em bibêjin belav bibe, xelk zimanê xwe rehetî hîn hîn bibe, bi hezara kurd em bêjin bi qursa de weke zimanê hilbijartî di mekteba de, dibistana de wî zimanê hilbijêrin û kurdî pêş bixin. Dewlet jî vî naxwaze. Dewlet tenê dibêje bira mafek hebe. Hebe. Bira hebe. Meriv dikare bêje ev mafa hem heye hem tune ye. Heye nayê bikaranîn. Ê vê nuqtê de Dewlet jî vê mijarê yanî pêşiya wî tam venake. Naxwe tim bi kontrol ew dike. Yanî em bêjin mamosteyê xwe re yanî rayedarên em bê qaymeqam in, walî ne û rayedarê mekteban, midûrê wan in evana ez bawer dikim dewlet ser ji me bêtir di vê mijarê de serê xwe diêşîne. Weke pirsa dawîn mamoste, bersiv jî eger kurt be dem kêm ma. Weke nûbiharê we sala çûyî bi hezaran pirtûk bexişandin kesên ku kurdî hildibijêrin. We heta niha çi xes pirtûkên bi taybetî ji bo zarokan fêrbûna kurdî ji bo fêrbûna kurdî çap kirine û îsal ji bo vê kampanyayê weke nûbihar we çi daye pêşî xwe? Mesela çûnê em bêjin Teqrîben dora nêzî 17 18 kitêbê ça zaroka me çap kirin. Pêncê wan şeşê wan zazakî bûn êdina kurmancî bûn. Hin destê me de dosyayê gelek baş hene me wana jî em ê çap bikin. Sala çûnê me 5000 pirtûkên kurdî bexşand ji zarokên weka re. Îsal jî em ê 5000 kitêbî bibexşînin û bigihînin zarokên kurdan. Eger îhtiyaca zarokên Ku mamosteyan zarokên bi kurdî dixwîne hebe xwe bigihîne me em ê vana bi şiklekî bigihînin wan jî bi kêfxweşî îsal jî em ê weke par dîsa 5000 kitêbî belaş belav bikin. Gelekî spas ji bo mamoste Silêman Çewî gerînendeyê giştî yê Nûbiharê. Weke dibêje 5000 pirtûk jî îsal carekê din Nûbihar ew ê bibexşîne wan zarokên ku fêrî kurdî dibin yan jî dersa kurdî hildibijêrin.